kulî gefê li çend parêzgehên Îranê dixwin. Tevî ku hêj nêştecihên çendin pirêzgehên Îranê ji ber lehiyê û zirarên wê dinalin û beşeke mezin ji çandiniyên wan ji nav çûne. Xelkê pênc parêzgehên başûrê Îranê rûbirûyî êrîşî bi koma kulîyan bûne. Li gor zanyariyan rayedarên Îranê Kulîyê Erebistanê Siûdî hatine parêzgeha Hurmuzgana li başûrê Îranê û ji wir jî li parêzgehên Kurdistan, Sîstan û Belûçistan, Kirman û Faris belav bûne. Rêxistina cîhanî ya xurek derbarê gefa kulîyan bo ser hewlehiya xureka Îranê û bûyerên giran da hişyarî da. Ji ber barana zêdeya wan demên dawî li Îranê û zêdebûna giya û berhemên çandiniya Îran bûye armanca êrîşan kulîyan. Ji bilî metresîya wê yekê ku eger ev kulî neyên jinavbirin dibe ku zêde bibin. Egera wê yeka heye ku di meha Gulanê de baskên wan derkevin û êrîşa kulîyan hemû Îranê bikire.